Newroza îsal ya İstanbulê tevî pandemiya vîrusa korona û zextên binçavkirinên dijî HDP û tevî doza girtina HDP jî bi beşdarbûna 10,000 kesî hat pîrozkirin. Newroza îsal bi duruşma em ê biagirê Newrozê li ber xwe bidin û azad bibin hat lidarxistin. İstanbulê jî bi cil û bergên xwe yên kurdewariyên xemilandî û bi coşekî mezin Newroz pîroz kirin. Di Newroza îsal ya İstanbulê de zêdetir peyamên aşitî, azadî û berxwedanê û her wiha peyamên dijî girtina HDP hebûn. Hevseroka giştiya Partiya Demokratîk a Gelan Pervîn Buldan jî bi cil û bergên xwe yên kurdewarî tevlî Newroza İstanbulê bû. Buldan daxaftina xwe ya Newroza îsal de balkişan ser pirsgirêkên li Tirkiye û giringiya vîna gel. Bu ülkede işsizlik sorunu var. Li vî welatî pirsgirêka bêkarî, birçîbûn û hêjariyê heye. Li vî welatî qeyrana aborî heye. Li vî welatî pirsgirêkekî pir mezin pirsgirêka Kurd heye. Her wiha li vî welatî tecrîd û êrişên serkeda jinan û wekhêviyên wan heye. Em li vir bang li hikûmeta AKP dikin û dibêjin ku ti kes nikare bikeve pêşiya vîna gel û wê ti carî jî nikaribe. Hevserok Buldan bi berdewamî ser doza girtina HDP ji axivî û nerazîbûna xwe wiha anî ziman. Hiç kimse Ti kes nikare ser pêşê roja me biryaran bide û li dîroka Tirkiyeyê jî bûyerekî wisa tune ye. Em carekî din bang li hikûmeta AKP dikin ku em ê nehêlin ew ser pêşê roja me û pêşê roja zarokên me biryaran bide. Li aliyeke din hevserokên HDP'ên Şaxa İstanbulê Erdal Avcı û Elîv Bulut jî bi cil û bergên xwe yên kurdewarî tevlî Newroza îsal bûn. Avcı û Bulut jî di peyamên xwe de ji bo Kurdan qala giringiya Newroza îsal kirin. Halkın vereceği en görkemli cevap olacak. Bu ne? Newroza îsal wê bibe bersiva herî mezin a dijî girtina HDP. Afqat wê bibe sembola demokrasiya Istanbulê. Kesên ku dixwazin bi girtina HDP gel ji holê raka wê carek din xeyal şikestî bibin. Nepêkane ku dîrok û çanda bi hezaran salan û nîva gel bi dozan were astan kirin. Her yıl Nevruz'u büyük bir coşku, heyecanla Em her sal Newrozê bi coşekî mezin û bi têkoşînên nû pîroz dikin. Daxwaza me ya herî mezin aştiye, îro jî gel wê dijî girtina HDP bibe yek. Hikûmet wek sembol her sal li Newrozan dinêre û hesabên ji xilaskirina HDP ser vê yekê dike. Îro agrêserhildanê û enerjiya vir wê Tirkiye ji tariyê bikişîne ronahiyê. Ji ber vê yekê jî ev Newroz wê hêz bide me û me nûtir bike. dileyecekti. Hêjayî gotine ku li qada Newroza İstanbulê peyamên gelên sereke ji xwedî derketina HDP û peyamên aşitî, azadî û berxwedanê hebûn. Min botanî, dengê Amerîka, İstanbul.